Ser van mijaran bi giştî û ev hilbijartine mumkine çi derencamekê li pey xwe bînin û dihêne çi wateyê di vê demê de, aya civaka navdewletî îtirafê pê bike yan na, dê çi biguherin li ser qada siyasî û emnî bi taybetî ji hêjayê Farûq Hac Mistefa berpirsê rêkxirawa Berçav dipirsim dê bête stûdiyê mêvanê me ye. Hêjayê Farûq tu gelek bi xêr hatî ser çava. Tu gera çaran ya hilbijartinên Parlemanê Sûriyan jî civata gel di van şertên Sûriye û navçeyên di destê Esed de tê de derbas dibî. Çawa dibînî? Bi rastî yanî ev hilbijartina niha çê dibe ne hilbijartineke destûrî ye. Çimkî bo pêşeş sal bû teqrîben komîta destûrî dest pê dike. Qanûnî ye ku komîteke destûrî ne ava dibe û kê destûreke ne ava bike, karê destûra berê disekine. Rejîm jî dibêje dibê ew feraqekî destûrî yani bi mane ew îstihqaqekî destûrî heye çê dikim. Ne destûrî ye di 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 54 heye, diyalog heye û şer jî li bajarê me heye. Ev hilbijartinên çê dibe ne qanûnî ye û ti meayîrî hane ku hilbijartinê pêk neyê. Yanî pênc muhafaza jê tune ne ji eslî 14 muhafaza. Ji we neh muhafizê hane mayî jî ew neh muhafazana yanî nîvî ê xwe û nîvî ne ê xwe. Pir cara ew ji wan nehana êvarê hikûmat lê tune ye. Loma jî dibêjim meselen yanî yek nikare bêje bê ev hilbijartin e, ev ya feqet bi rastî jî ev rejîmên Şerq el Ewsat hemû hilbijartina ne ji bo dewletê ava dikin. Hilbijartinê ji bo derva çê dikin bes rengek ji rengê wan e demokratî jî qebûl nake. Taban ne yo in qebûl dike û tedî Weliyat Mutahide Emerîkî yanî Emerîka jî got yanî timaîrê ne ew kirin tebqandin û ev hilbijartinê wan çê dibên. Ha mera hilbijartina çê dike ku opozisyon tune bû. Yên ji kê re çê dikiye? Hizb el Be'se sedî pênce ji kursiya ê Umal û Felahîn in ew ya jî îdeolojiya Hizb el Be'se. Sedî pênceyê dînê jî kesên hane ê wan in. Kurdê me tê de ne mişarik in. Dêra ew Swêda tê de ne mişarik e, Dirûz ne mişarik e. Û heta Mesîhî jî pir a. Û wa Şîmal Xerbî vê re dibêjin Bakur û yanî Rojavayê Sûriyeyê tê ne mişarik e. Û wa kesên hane li Sûrî ê li derva jî ticara yanî Ê derve jî beşdar nînin. Ji xwe sindoq ji wan jî nehatine danan. Yanî sefaretê wan li derva vala dimînin kes naçê wir. Tamam. Dirs ne beşdar in, Kristiyan ne beşdar in, Kurd ne beşdar in. Evane hemû baykût kiriye û red dikin. Heta li Dêrezûrê sindoq hatine şewitandin û havêtin. Kurda baykût kiriye, dibêjin ev hilbijartine ne rewa ne. Demekî ev hemû hevkêşe heye, ev 120 û tiştek kursiye bû pêkhateyên dî, dihê te çi wateyê dê çi biguherin, kî dê cihê wan bigirît? Na, yanî ev ji mêj de jî, yanî cir ku şoreşa Sûriyeyê dest pê kiriye heta niha, Ev nûnerên hane ku ê behsiyên li va bajarana niha me Kobanê ez ji Kobanê me ji bir. Belê. Yanî wa kesên hanî behsiyê li Heleb jiyan dike yan jî li Şamê jiyan dike wî bi nav dikin dibêje tu nûnerê Kobanê yî. Çi Meclis Muhafiza Helebê be çi jî yanî endamê a Parlemana Sûrî be. Ev parleman ev dezgehên hane ê ê siyadî em bibêjin parleman ev ne parleman kar nabe. Yani çimkî heta Wezîfa yanî wezîfa teşrîî jî desta tune. Niha merasîm serok Beşar Esed derdixe em bibêjin. Efokî Beşar Esed derdixe. Yanî heta ew tu kara jî nabe karekî şeklî ne karekî Tu dibêjî ev parleman parlemanekî sembolîk e. Di demekî de ev hilbijartin dihêne kirin hewla asayîkirina yan jî asayîbûna peywendiyên Şam û Enqereyê ye hêjayê Farûq. Ev parlemane dikare hîç rolekî bigêre ji bo dirustkirina hevpeymanan yan jî rêkeftinan di navbera Şam û Enqereyê di demên pêş yan qonaxên dahatî de? Niha mabênê Enqere û Şamê ew tiştekî din e. Ew jî siyasî ye û ew jî yanî karekî siyasî xweşik tê kirin û ez bi xwe jî gihîştime baweriyê ke ino hevpeymanek heye navberî wan de, îtîfaqek heye. Feqet îlan nebîye. Çi îtîfaqek heye li ser çi bingehê ye? Bingeha mezin Kurd in, ino Kurd negên mafê xwe. Bingeha dînê jî li ser wariya a ticaretê mabînî yanî Tirkiye û Xelîc û Urdun vebe. Û riya sisiya jî heye bi rastî ew jî mersela nufûzê Îranî rehet rehet li Urdunê zêde dibe heta. Bi dibin siyê ino em sîlehê ji muqawam re dişîne û bi telî yanî karin dînê tên kirin. Ev dewletana hemû gihîştine baweriya ke ino ku têkiliya Sûriyê û Tirkiyê wa xweş be û çikî rewşa iqtisadî vegere. Tirkiye û Sûriyê jî ev mesela yanî Kurda û mafê Kurdan yanî bi rastî ji wan re xem û qeyxe û canî bi wê iqtisadiyê. Ez ji te re bibêjim ti eleqetê yanî îtîfaqiya Sûriyê û Tirkiyê bi mersela întîxabata ya berlemanê tune ye. Îtîfaqiya Edenê jî ti cara yanî di berlemana Sûriyê re derbas nebûye. Loma jî em dibêjin ew îtîfaqiya Edenê îtîfaqiyek emnî ye ne îtîfaqiyek qanûnê. Na yanî nabe ji qanûn duwelî. Yanî kes nikare wê muhasebe bike çimkî na Sûriyê bêje bê ez îtirafê pê nakim kare pê neke çimkî. Hema ev rûke Wezareta Derve ya Sûriya gotiye divê ku peywendî vegerin weke pêşî sala 2011. Yanî pêşî sala 2011 çawa bû eger vegerina ser wê esasê? Yanî ew rewşa yên têkiliya Tirkiye û Sûriyê gelekî baş bû wê çaxe. Wê çaxe te dî heta vîza jî rabû di navberê de û tîcar jî tîcaret jî pir xort bû. Sûriyê bê yanî bê kelem diçûn, bê eqebe diçûne Tirkiye. Tirkiye dihatin tîcaret û iqtisad gelekî zêde bû. Heta lixo mêhane li ser sînor jî hate rakirin. Ew ne ew e. Ew yanî heta va nama a xariciya a Sûrî Namayek me'na xwe ye, nama ye, ne ne mewqifê heqîqî ye. Mewqifê heqîqî tenazul bû jî bi rastî. Ji kê? Yanî Beşar Esed tenazul kir. Beşar Esed aşkere Erdogan re dibê em e rûnin yan wûne hêza xwe ji Sûriyê kaş kin yan jî wa em e yanî bi hevdî re biaxifin pişt re hûn kaş kin. Yanî bi mena îtîfaqeke em e çêkin heta hûn kaş kin. Ev rîsala piştî civata a NATO Yanî ku wexta hate kirin û yanî nama Erdogan ji Emrîkana re boş derket, vala derket. Sûriye dî ino Erdogan yanî ne bi piştgiriya Emrîka ye û Emrîka demî wî nake. Rabû ev nama avît ji bo ku tiştên zêde pêk bîne. Tiştên zêde çi ye? Yanî şûnê 10 mixfera bir di mixfer bin. Rastî jî Yanî bi reya te bi vê rêkeftinê yan jî bi vê asayîbûna peywendiyên Şam û Enqerê Tirkiya dîsa li ser axa Sûriya dimîne? A. Sûriye dimîne bi şeklî mexfer dimîne, ne bi şeklî hanî ev hêzên eskerî bi yanî bi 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 sîleh û û û û çûn û hatin û biryar û ew te dî berê jî yanî di mexferên Sûriye mexferên Tirkiye li Sûriye hebû yanî te dî li Qereqozaq hebû li ser tirba Siltan Selîm her mehme diçûn û dihatin diguherîn yanî eskerên xwe Ev ya wa bibêjin lê derûrat emnî ye bira her bajarekî de mixfere min lê bin de kese min lê bin. Him miletê xwe pêker kirin dide ino dibêje min xesar nekir ha ev herêma him dest min de ye. Ev rêkeftin li ser hesabê kê ye hêja Farûq? Ser hesabê Kurda ye bi derceyekê. Nam îro min yanî muqabila serokekî partiyekî xwan dibêje na ev yanî baş e wextê eleqet çêbibe wa baş be ê min ez dibînim Ku çimkî mesela îtîfaqiya Edenê çêbû te dî yani hendamên PKK teslîme Tirkiyê kirin. Yani qiyadatê wan hane li Sûriyê teslîm kirin. Niha nema mersela PKK tenê niha mersela mayî mafên Kurda ye. Yani Kurd heta Kurd karin mafê xwe bibin. Pêşiya şoreşê Barack Obama yani gotinek kir. Ev ev jî enwan û heta niha jî we bimîne. Hind milet û jin. Dibe çi destûr were avakirin, çi qonaxeke ne ji Sûriyê were avakirin, gav nebe li ser va her du ewan. Yani hiqûqên miletên ê hane ku di Sûriyê de. Tirkiye jî zane û Sûriye jî zane, Sûriye ne mahîdina ew Sûriye hane berê. Çi rengî bê? Ne ma berê, nikane kîlok sîr em min bike. Kîlok sîr çi ye? Ser kîlo sîrê niha milet digire hevdiye li Sûriye. Bîtirî wê jî yanî tedî nexbak nehatî avakirine, siyasetek nehatî avakirine, guhartin di di mersela muqderata yanî hêzên xelka de hatî avakirine û biryarên ê em bibêjin yo enê jî wek biryar hene, biryarê însanî hene, ê siyasî hene, xarit terîq heye. Heta ku çi bivê jî dewleteke ku ne şertê de çênebûbê jî usûlen ku kêmayî çêdibe Berê xwe dide UN dibê ez misaadeyê dixwazim. Li misaada Sûriyeyê ji UN re dide dide 54 e. Yani ev 54 a ev dide dide 54 a ew ya. Xarit terîq e ji Sûriyê re. Û loma jî ev hind hind yanî em bibêjin wa wa demê hinda dikin ev dema ne di xizmetî Sûriyê de û ne di xizmetî rejîmê de û ne di xizmetî. Çimkî rejîm bi xwe naxesire. Rejîm dixesire heta fitrake dîn. Yani İmkan tê de ew biryara 2254 ya Encûmenê Asayîşê bihête cêbecêkirin îro ke Mesedê jî ev xwastiye. Bi van şertên heyî. Mesedê xwastiye Mesedê jî yani yani bira tu zanibî Mesedê ne ne parçakî di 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 54 e. Mesed yani ê di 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 54 heyet tefawuda û rejîm e. Mesedê terefekî başka ye. Wana dibên Di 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 54 yanî bi mana xwestekên min meqûl in, mewduiyetê de heye yanî qabil. Lê wan jî ber hilbijartinan ve diçin. Erê ew jî diçin. Ez hêvî dikim ew çênekin jî. Çima? Yanî pir tedî zirûfên Rojavayê Kurdistan yan ên Bakur û Rojhelatê Kurdistan ne ahane ku te întixabata çêkî. Yanî hem we kes ne yanî muraqibînî duwelîn tê wan nêne hazir nebine çimkî Zurûfî mentîqê xerab e. Ê di diya oposîzyon jî tê de ne mişareke yanî ene kesê tê de ne mişareke. Ê sisiya ev DAIŞ li Dêrezorê bi rastî rehet rehet ne li Dêrezorê tenê ew sehra û û li Bi giştî li biyabanên Sûriya. Li başûrî Tudmir û heta digê Humis li wê derê gelekî hêza wan zêde bûye. Ji vî gore yanî em ne hewcî hane ku ti întixabat çêke û tehdîda Tirkî jî bi rastî yanî cidiyeta wê wê tehdîdê û tedî Herêm giştî jî li ber guhartineke Ev hilbijartin dê aloziyên di navbera HSD, navçeyên Rêveberiya Xweser û navçeyên di destê hikûmeta Şamê de zêdetir bikin? Na ez bawer nakim çimkî yanî Ji ber nahêlin sindoqa deynin tedî. Berê jî berê jî ti cara ti cara yanî rejîmê di herêmê Kurdî de întixabat çênekiriye. Yanî Erê hîro dorpêç kirî, yanî ev dorpêçkirina namayeke ne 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 bîtirî ewek bîtirî. Çimkî kes Çi name ye? Yanî ev name piştî ev yanî diyaloga ne diyalog ev dayîn û standin li ser eleqeta Tirkiye û eleqeta Sûriye ku kê vegere û îtîfaqî heye û çi heye dixwastin ino yanî namayeke bi hêz bi wan bînin. Ino ne em pê nerazîne û em nabin cizekî. Ji vê Ev alî îtîrafê bi aliyê din nake hêjayê Farox Hec Mustafa. Gelek spas berpirsê rêkxirawa berçav tu her hebî. Xêr hatî.